Dem baş, bi hevpeyvîneke taybet em li pêşberî we ne. Mêvanekî min î taybet heye, cara yekem e ez bawer dikim tê Herêma Kurdistanê. Berpirsê grûba dansê ya bi navê Agirê Anadolê ku bi tirkî jê re dibêjin Anadolu Ateşi, Mustafa Erdogan mêvanê min e. Em ê behsa wê grûpa dansê ya navdar bikin ku li seranserî dinyayê hatiye naskirin. Çûye gelek welatan. Dansên herêmî li gel dansên modern û li gel balê û li gel gelek fîgurên din û dansên din têkel dike û pêşkêş dike gelekî hatiye hezkirin. Em ê jê bipirsin ka wê ji me re bi çi rengî behsa grûpa Anadolu Ateşî bike. Tu bi xêr hatî birêz. Xêran da bî. Cara yekê ye hûn têne Herêma Kurdistanê? Erê wela cara yekem e. Belê. Ez ê bibêjim we çawa dît beriya her tiştî? Bo we çawa bû? Ez berî her tiştî gelek keyfxweş bûm, memnûn bûm. Ez serbilind bûm. Cihekî gelekî xweş bûye. Berî niha ez bêjim 15 sal berî niha ez carekî hatibûm me vê derê. Berê min neşiya ez gelekî bigerim. Berî niha min dît. Ji bo kar ez ez jî hingê rojnamevan bûm. Belê belê belê. Ji ber hindê hatibûm me vê derê. Belê niha ez dibînim bajêreke modern. Gelekî pêşveçûyî, ez gelekî bi ser bilind bûm. Tu xelkê Colemêrgê yî. Ji devereke weke Colemêrgê derketî. Ez hîviyê ji te dikem nebêje Colemêrg, nebêje Çolemêrg. Hekarî. Culemêrg, ez Culemêrgî me. Navê navê cihê me Hekariyan e, Hekarî. Belê, belê. Em xelkê navê herêmê Hekarî ye. Navê nava bajêrê me jî Culemêrg e, ne Colemêrg e, Çolemêrg e. Wesa dibêjin ew kî nivîsiye wisa ez nizanim. Tu zanî ji ber devokên. Ev ê jî bila veşînin. Ez ji cayê heweş te dikim. Devokên devokên cuda hene ji ber wê yekê em dibên Colemêrg lê ew bi xwe Culemêrg e a rastî ew e bi rastî. Culemêrg e. Ji Culemêrgê tu derketî û te grûpeke bi vî rengî ava kir ku dansên hemû herêman li xwe digire. Ev fikir çawa hate serê te? Destpêk Culemêrg bû. Hingî min mekteb dixwend adî mekteba ewelî ya duyê. Me komek çêkiribû Culemêrgê lîsê. Belê leyzêt heremî yê di me folklora kurdî yê Culemêrgê çep yana leyzin em Belê hûn çep diçin. Elê em çep diçin dinyayê tirê em çep diçin. Carê me wê rê dest pê kir. Paşê dibistana mezin ya unîversîteyê hingê me berdewam kir. Gava min felsefe xwend Hacettepe, dibistana Hacettepe, unîversîteya Hacettepe me li wê derê pîçekî dî pêşve bir. Dîtinêt dî ya modernî ya bale me têkil êk kir. Me hindek tişt li gor dîtina xwe weguherand. Paşê ne bi tenê ya leyzêt Kurda yêt Anatoliyê hemî hem çandêt kultur û gelêt li Anadoliyê dijî me çanda wan jî sentez kir, me li kom kir bi dîtineke bi cuda. Berê me kî şolek wiha kiriye li Rûsyayê li dewletê Sovyetê hingê Sala 1045 Moîsîev hebî. Belê. Mamosteyê me ew e. Min ew mînak girt eynî şitî wî, eynî wek wî. Min jî me jî tiştek wisa damizrand. Em me gelek şol kir, nizam me tiştek çêkiriye baş an nizanim. Gelekî baş e. Lê te çawa ev qas kes anîne cem hev? Te çawa kom kirin? Te ji ku anîn? Zehmet e. Destpêkê de me îlan dane rojnaman. Me got leyzwan û reqasker bên. Ne lazim bila profesyonel bîtin. Tenê kî dixwazît bila bêt. Wesa hatin. Me du sala şûl kir. Gelek xebatek giran me kir du sala. Paşîngê êdî ne ne hewce cuda ji derve bên leyzwan. Me 12 mektebê hey. 12 mektebê akademî ya dansê, ya muzîkê, ya hunermendiyê, ya şanoyê. Hûn bi xwe çêdikin. Yê yê ne wesa derdikevin tên. Me wesa gihandiye. Mamostê wan yê destpêkê tu bi xwe bûyî her tenê tu bû mamoste? Me dibêjin nizanim. Ez Berê niha ne niha heft kes e kurûlek me konseyek me heye ya hunermendiyê ya dî jî her mektebê de pênc pênc kesêt mamosteyêt leyzê hene. Yêt dramaturg hene, yêt şanoyê hene, yêt muzîkê hene, yêt notan hene. Niha bûye qasekî 2000, 2000 xwendevanêt me hene. Belê. Di di grûpa Anadolu Ateşî de hemû carê çend kes derdikevine ser sahnê bi hev re? Ew li gorî sahneyê mezinahiya wan em diguhorin. Car car dibin 40 kete insan, car car dibin 120, car car dibin 150. Li îro em 100 kes e li hîzwan hebî li vêrê Li Hewlêrê 100 kes derketine ser sahnê. Heta niha hûn çûne çend welata? Nêzîkî 120 welatan. Her tim hûn eynî lîstikan. Yanî her ji New Zelandê bigire heta Amerîkayê, her Sîbîryayê bigire heta Behreynê, Meksîkayê bigire Misrê. 120 welatan em çûyne. Eynî lîstikan hûn hemî carê pêşkêş dikin yan hûn diguherin? Eynî du koreografiyet me hene yê nav û deng. Yekî ji wa Agirê Anatoliyê ye ya dî jî Troy. Troya hûn dizanin meseleke dîrokî ye, çîrokeke dîrokî ye. Yê dî jî dahol heye. Sê koreografî û me niyete em yê taze jî çêdikin, yê nû ve jî em çêdikin. Me riya Armûşê niha em çêdikin. Riya Armûşê Sînê û ji Çînê dest pê diket heta Stenbolê têt. Em wê xebatek wisa em damezrîn. Belî ya dî jî her mektebe herekî ji we koreografiyek cuda heye. Êkî ji we Gilgamiş dileyzît, êkî ji we Çiyayê Agirî Çiyayê Agirî leyzin ya mamosteyê Yaşar Kemal nivîstiye. Destana Çiyayê Agirî. Wesanin yanî ne wekî kursek û amatör nînin. Profesyonel in heme. Êkî ji wê derî derdikevî di pênc salan, şeş salan an jî du salan de ket û ket cida ne dîtina însanan. Derdikevî te sahnê gel mezin a ya tîma ewil. Ew çend kesekîn 120 leyî ziwanê mezin hene. Yê biçîk hene ew jî navê wan jî kivilcim tirkî, kurdî çirûsk. Çirûskê di agirî ye. Ew jî hene. Belê. Di demekê de ku li dinyayê meselen trenda dansê zêdetir dansên latînî ne, dansên modern in, we çawa karîbû hûn van dansên herêmî bi xelkê bidine hezkirin? Me bi zû da dizanî, me berê jî dizanî. Tiştê me kiriye hemû baş û navdar li dinyayê tête begem kirin, lê îzêd me ne, folklora me. Her car li gava em çûne ji derve me xwepêşandan kir, me dît ev e rûmetekî gelek girîng e bo me. Lazim em qîmeta vî şolî bike. Eynî ştiya wextekê de Rûsa kirî ya Moîsyev an jî Îrlandî jî şolê wisa kirîne. Ew komê tu jî gelek navdar û namdar in, meşhûr in. Ew jî Lord of the Dance, River Dance ew jî leyzê dixwe û çandê dixwe tînin ber sahnê. Me jî got em kolajekî wisa, sentezekî wisa çêkeyn dewlemendek çanda me ya Anatoliyê ya Mezopotamyayê. Êca me Anatolî û Mezopotamya tev li hev kiriye. Tiştekî bi rûmet derketiye. Kurdîtiya te çiqasî di grûpa Anadolu Ateşî de di lîstik û dansên wê de tê dîtin? Mesela kesek temaşeyî Anadolu Ateşî bike wê fêm bike ku Mustafa Erdogan Kurd e? Dê bizanî ev mêke Kurd e û Culemêrgî ye dê bizanin. Em car car jî çep leyzin. Cara al ji xwe me Kurdî hingî qedexe bî. Gava me dest pê kir sala 2000ê de hingî Tirkiye Kurdî qedexe bî. Çi dibêjin memnû. Belê, qedexe bû. Qedexe bû. Dengbêjek me heye Culemêrgê Pinyan, stranek Pinyan şînan heye niha nav projeyê de. Nav Agirê Anatoliyê de Troya nav Troyayê jî de Fadil heye. Dengbêjek gelek gelekî meşhûr e û miroveke bi rûmet e jî. Dengê wî jî tê de heye. Li vir we temaşevanê vir çawa dîtin? Temaşevanên Herêma Kurdistanê cara yekê Me temaşevan nedîtin. Kêm bûn. Em gelek hinek kêmasiyê di organîzasyonê hebîn em gelek direng derketin. Ez 150 kese mirov, 150 nefer em hatine vêrê. Belê organîzasyon piçekî sist bî. Gelek direng derketin. Belê dîsa bo min serbilindahiyet gelek mezin e bo min. Cara yekem, cara ewil hatine Kurdistanê, hatine welatê xwe. Gelek memnûn im. Niha ji pê ve jî dê înşallah dê dîsa bên. Plan û projeyên we berdewam in ji bo dema pêş niha çi li pêşiya we ye weke Anadolu Ateşî? Ez dixwazim mektebekê vê derê ava bikim, akademiyeke hunermendiyê ya dansê, ya şanoyê, ya muzîkê. Me niyete li vêrê jî. Li Hewlêrê? Belê, li Hewlêrê, Herêma Kurdistanê de. Me divêt mektebek vê derê ava bikim. Ez zanim jî dê gelek dê çîte xweşiya mirovan. Xelkê me hej leyza diket, xelkê me hej folklora xwe diket, xelkê me hej çanda xwe diket. Eca zarokê min dalê me jî gelekî jîr in, baş in bo hindê. Min îro jî dît nava temaşevanan de zarok û mindal jî leyîst in gel leyzwanê min. Eca ez hêvîdar im akademiyekî internasyonal em ê li vê rê jî çêkin. Birêz Erdogan bira Kurdiyam ça gelekî baş e. Ne birin van deran ha. Na na. Bila vana jî weşînin ku. Na na gelekî baş e. Di jiyana te ya rojane de Kurdî çiqasî li pêş e? Tu bi kar tînî yanî Kurdî heye di jiyana te de her demê? Kurdî ez dayî bavê xwe gel dayî bavê xwe Kurdî tadixwim. Zêde zêde. Gel biçikê xwe jî gel zarokê xwe jî Kurdî tadixwim. Zanin bi Kurdî zarokê Atlas Atlas zêdetir baş e. Yê di jî hêdî hêdî dibin. Fêr dibin. Erê. Pêwendiyê te li gel Culemêrgê çawa ne? Em bêjin Culemêrg. Ez aşiqê Culemêrgî me. Ez ez bêjim Culemêrgî bûn cudatî ye. Bû çi? Em çep dileyîzin. Ezmanê me ne şibiya Diyarbekirê ne Urfayê ezmanê me nêzîkî vê derê ye. Belê, hûn Behdînî ne. Nava Tirkiye û nav wan çiyan de nizam hûn çûyne Culemêrgê? Ez çûme belê. Tu çûyî Culemêrgê? Erê, erê, gelek xweş e. Cihekî gelek xweş e. Yanî coğrafya çiyayên me gelek xweş e. Ez hindî min wext dît ez salê carek du cara diçim. Çime nava Culemêrgê çime di gunda. Nava Culemêrgê qewî tiştî berî nîne. Ne wek berî ye tiştekî xirab kirine apartman û bînayê nizanim vajî ne estetîk. Belê gund neşiyaye gundan xirab bike, neşiyaye çiya xirab bike. Ew weke xwe mane. Erê erê zozanê me gelekî xweş in. Wê demê di dema pêş de em ê Mustafa Erdogan zêdetir li Herêma Kurdistanê bibînin? Walayi me niyet e. Me dixwest vê carî destpêkek bû. Înşallah dê berdewam biket. Gelekî spas ku we dema xwe da me ji bo vê hevpeyvînê. Zor zor spas. Hûn westiya bûn jî. Ez gelekî spasiya we dikim. Em ê ku di dîsa bibînin. Hêvî dikim. Ya duyê ya siyê jî înşallah. Hêvî dikim. Hêvî dikim. Zor zor spas ji bo vê derfetê. Temaşevanê nêja em gihîştin dawiya vê kurte hevpeyvînê li gel birêz Mustafa Erdogan berpirsê Grûpa Anadolu Ateşî Agirê Anadolê. Her şad bin.